Kongra Stara Efrîn Şehba civîna xwe ya salane li dar xist û tê de plansaziya sala 2024 an eşkere kir. Civîn li hola Serdem a Şehba hate lidarxistin û tê de bi dehan jin beşdar bûn. Di civînê de rapora rêxistinî hate xwendin û kar û xebatên salekê hate nirxandin. Piştî nîqaşan plansaziya kar a sala 2024 an hate dayin. Derbarê de Rêvebera Mala Jina Kantona Efrîn Şehba Yasmîn Ebdulqadir diyar kir ku dê di sala nû de gelek kar û xebat ji bo jinan werin kirin û soza xurtkirina têkoşînê heta misogerkirina azadiya tevahî jinan da. Ser esasê em di hundirî Şehba de bi giraniyê bidin pêkhatî Ereb xwe bangînin, milî perwerdê de dibe, milî ziyareta dibe, milî nîqaşa de dibe. Em bi xwe re netewa demokratîk di hundirî Şehba de Me pêk anî lê em temam bikin, em berfere bikin, em çiqas jin û gelê di hundir Şehba de jiyan dike em hemêz bikin, em xwe bo jin nagînin. Lê dervayî wê jî bernamecî daketî jî ciwana, ciwana perwerde bikin, giraniyê bidin ciwana. Le enî seroketî dibê me dest bi ciwana dest pê kir, em ê bi ciwana jî serkevin. Li ser wê esasê bernamecî me yî civînê salikê li ser wê dibendina bernamec hat dînandin. Em ê. Wê bernamecê temam bikin lê li kêlek wê jî yanê em kanin bibên bi şîara Jin Ciyana Azadî berve şoreşa jinê de rê di hundirî Êranê de şoreşik nû hat vedan bi navê Jîne Emînê yanê deng veda û xwe temam dike û berdewam e lê giranî em ê bidin wê şoreşê wê ji kêlek şopa şehîdê Jîne Emînê berdewam bikin û em ê li ser wê esasê hemî jina hemêz bikin. Perwerde bikin, ziyaret bikin.